Sebura havda Ya Xuda ser heqiyeta binhere Dina xabide zarinya min Gu bide dayek min Xilif şidevi min dernay Bira divana min ber çavete be Bira çavete serasti be Te dili min ciriband şevane nekir Te ciribandым U min da tiştekî xirab nedî Dikim ku devê min ji fikret min zêdetir nebêje Hendava kirinê mervayî da Ez bi gotinê devê te Hevza xwe ji rê zordara dikim Gavêt min rêya xwe da bişidîne Wekî ningêt min neşimitin Min kasî te kir Çimkî tê cava min bidî Xudan Guhê xwe bide ser min Gotinêt min bipê Rama xwe heyre hijme kar bide kirşê Yê xatane binsiya te xilas dikî Kîjan ku muqabilî destê te rastê ne Mîna ronaya çava tu min xayike Binsiya destê xata min binixîme Ji ber çavê wan nepakêt min tinalînin Ji wan neyarêt ku dora min ew digirin Evana bezêt xata me wicîne Bi devê xwe kubar babaxî ew dibêjin Ser her gavê evana niha dora me digirin Çav davêjne me ku me erdêxin Ewan mîna şêrê ku dixwaze biderîne Mîna cêwrikê şêre ku xwe ditelîne Rabe Xudan Rêşiya wî tu bigire Bi şûrê xwe wî deveriya tu bîne Ji dest nepak tu xilasiyê min bike Bi destê xwe min ji merêva Ya Xudan Ji wan mervêt evê tinê Ku para wan ev emir e Ku zikê wan ji xiznêt xwe da digirî Zaret hêrin Bermayê xwe zarêt zarara dihêlin Rûkê rûspî ez ê rûyê te binêrim Kava heşyar bim Nûr nedera te ez ê têr bim